Li ser van babetan niha ji Londonê şirovekarê siyasî Zara Salih li gel min e. Berêz dema te baş be. Dem baş herdin. Berêz em ê ji vê ragihandina Siûdiyê dest pê bikin. Dîsan bîrokeya şandina hêzên bejayî ji bo nava xaka Sûriyê derket holê, hat ser ragihandinê. Gelo armanca Siûdiyê ji vê yekê çi ye? Wê ev hêzên bejayî li kîjan deverê belav bibin li Sûriyê? Bibûre deng xweşik negiha min, tu dikarî vegerênî? Baş e, ez pirsa xwe dubare dikim. Siûdiyê dîsan bîrokeya şandina hêzên bejayî ji bo nava xaka Sûriyê eşkere dike li ser ragihandinê. Gelo armanca Siûdiyê ji vê yekê çi ye û eger heye ku hêzên xwe bişîne Sûriyê di van demên nêzîk de? Belê, helbet guhertina helwesta Siûdî di van demên dawî de tê wê wateya ku hevdîtina ku bi Tirkiyê re hate kirin di van demên dawî de ji bo karibin ew hevbendiya Sunnî îro ku karibê hemberî hêzên Îranî yanî meşrû projeya Îranê ya ku îro Sûrî dagîr kiriye ew dibînin ku îro Pêwîstî heye ku hevalbendiya Sunnî ya ku Siûdiyê piştevaniya wê bike ji bo bi Tirkiyê re karibin wê deverekê di hundir wê bakurê Sûriyê de ew devera ku Tirkiyê dixwaze weke devera ewle an jî deverên aram ku tê guftûgokirin di wir de axaftin çêdibe ku belkî hêzên bejayî derbasî bibin lê ta niha ev mesele tekîd nebûye ev derbaskirina hêzên Siûdî. Lê ev jî dikeve wê wateya ku îro Tirkî dixwaze bi van demê dawî de di gera wê li welatên Xelîc yanî li Siûdiyê û gelek deverên ne li Îmarat xwest bo vê hevalbendiya Sunnî xurt bike himberî Îranê ji ber ew dibîne ku îro ew ew projeya Îranî bêhtir ser dikeve di hundir wê Sûrî de li hemberî ku Tirkî îro Ti gavên weke dibê birênî yên û ew dixwaze nikarê pêk bibînê ji ber ku tenê ew devera ku îro di Cerablus ta Reqayê dixwaze bixê bin kontrola xwe de bi riya wan hêzên Tirkî yan Erebî hin opozisyona Erebî û Tirkmanî yê Mertala Firatê. Tê vê wateyê ku îro ev heva guhertinên helwestên herêmî û Erebî heye ku karibin îro Helwesta opozisyona Sûriyê bêtir bin destê wan de bê ji bo guftugoya û ji bo çareseriya siyasî di demên pê de. Baş e lê Tirkiye berpirsên Tirkî her dem jî di çi kongrekî rojnamevanî de be daxwaza xwe ji Amerîkayê nû dikin ji bo dest ji biçekkirina YPG baskê leşkeriyê PYDê berdin. Niha jî Wezîrê Bergiriya Tirkiyê Fikrî Işiq dibêje, Guhertin di nerîna Amerîkayê de di vê derbarê de çêbûye, derbarî operasyona Reqqayê. Tu vê yekê çawa dixwîne Doktor Zara? Belê, bi rastî yanî eger em plana Amerîkî fêm bikin yanî ew stratejîya Amerîkî nexasim piştî hatina Donald Trump yanî ew armanca wa yekemîn ew şerê DAIŞ e çi li Sûrî be çi li Iraqê be yanî operasyoneya Mûsilê girêdaye Operasyona Reqayê ve. Lewma jî gava Amerîka xwest ku vê planê bê serî, hêza herî sereke ku îro li erdê bi kar anî hêzê Sûriya Demokrat bû û gelek serkeftin pêk anîn. Li aliyê din jî Tirkî gava destwerdan kir di hundir wê Sûrî de bi navê di bin navê Mertala Firatê de û hinek leşkerê xwe jî derbas kirin. Ew jî xwest ku cihê van hêzên hêzên Sûriya Demokrat bigirê. Lê ev mesele tenha hîn çareser nebû di navbera Tirkî û Amerîka de. Loma di baweriya min de ev plan niha ku îro niha li Dêra Zorê, dora Dêra Zorê dest pê kiriye, ew jî berdewamî ye ji operasyoniya Xezeba Firatê ya ku Amerîka bi xwe birêve dibe vê planê. Di vir de Amerîka dixwaze zanê ku pêwîstî gelekî heye bi Hêzên Sûriya Demokrat ji alîkî ve û ya di dû ew baweriya wê ta dawî bi hêzên opozisyonê nayê yanî heta Mertala Firatê jî ji ber ku hin ecendên Tirkiyê heye. Baş e Doktor lê wek ku niha jî te got Hêzên Sûriya Demokratîk çûne bajarê Dêra Zorê li kêleka rejîma Esed şer dikin li dijî DAIŞ'ê. Baş e, tu girêdan di navbera çûna HSD'ê ji bo Dêra Zorê û nevexwendina PYD'ê û nebeşdariya wê di Cinêfê de heye? Di baweriya min de na, ev na yanî ev çûna hêzên Sûriya Demokrat li derdora Dêra Zorê tê wateya xezeba Firat yanî ku îro Amerîka dixwaze navbera Reqa û Dêra Zorê qut bike ji bo karibê DAIŞ dorpêç bike. Ev ev plan weke min gotî bi îrada Amerîkî pêk tê yanî. Weke ku tê zanîn yanî Amerîka wê vê plana xwe berdewam bike ta çiqa ku Tirkî jî ne razî bê lê wê Amerîka karibê Tirkî ji alîkê ve razî bike ji ber ku wa îro Tirkî nêzîk bo ku derbasî bab derbas bû dixwaze babê kontrol bike û dibêje Tirkî jî dibê wê Hêzên Sûriya Demokrat tenê gundewarên dora Reqayê rizgar bike û wê hin hêzên Erebî derbasî hindirûyê Reqayê bin. Ev pla ev şerê dora Dêra Zorê baweriya min de ji aliyê Amerîkî ve pêk tê. Tu watayê wê aliyê dîn tune ji ber ku ew na bi xwe dixwazin ku Reqayê dorpêç bikin. Ji wê jî ew bakurê Dêra Zorê wê karibin hêzên DAIŞ ê rêxistina DAIŞ li ser wan ji hevdu qut bikin da karibin serkeftina bikin di hundirûyê Reqayê de. Ev tê vê wateyê lê di baweriya min de hemberî vê jî gereke hêzên Sûriya Demokrat PYD Tirk yanî gava diçe deverên erebî ne kurdî şer dike gereke şert û mercên wê jî hebin di vê derbarê de yanî xwîna şehîdên kurd di wir de ne wê arzanî yanî hemberî wê gereke gereke guftûgo û hevpeyman hebin ku mafê kurda bi rengekî siyasî jî bêne bêne qebûlkirin û kurd karibin bi tevayî yanî karibin mafê xwe biparêzin min yanî xwîna xort xorteyê kurdan neçê vala yanî baweriya min de ev jî şaştîke mezin e gava PYD diçe deverên bi vê plana Amerîkî pêk tênê bê ku hemberî wê tiştekî bistênê tenê eger alîkariya leşkerî bê ev tenê weke dibê ne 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 serkeftineke siyasî ye û ne serkeftineke netewî ye. Wê di vir de bi rastî hinekî em karin bêjin ku îro Kurd kar tên bi rêyeke rêya plana Amerîkî ye lê ti berjewendiyên Kurda tê de nîne gava ku em herin deverên weke Dêra Zorê yan Reqayê kontrol bikin piştre em bixine distê Ereban de ya baş in û em karibin bêhtir deverên Kurdî biparêzin û bikevin hevhatinên navbera xwe de weke Kurd yanî û çi em karibin vê plana Amerîkî bibine serî gereka Hemberî wê jî şert û mercên daxwazên me hebin ku kêmayî herêmeke federal ji bo Kurdan. Belê. Gelekî spas ji bo şiroveyên te Doktor Zara Saleh şirovekarê siyasî ji London biriya Skype'ê bi awayekî zindî tu li gel me bû.